Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de em ê hin mijarên nû û girîng bi hev re binirxînin, rexne bikin, şirove bikin. Dim qey niha fincana qehwa we hazir e, da em bi hev re qehwa xwe jî vexwin, mijarê xwe jî parve bikin. Mixabin berî çend roj ra li Bakurê Kurdistanê navbera herêma Diyarbekir û Mêrdînê, navbera Amedê û Mêrdînê de agir bi zeviyên genim ket. Havînê dinya germ e û tiştên wilo çêdibin diqewimin. Di vê di van bûyerên wilo xemgîn de nêzî 11-12 kes jiyana xwe ji dest dan û ji şêstê heya 70 kesî birîndar bû. Zerarên gelekî mezin çêbûn. Sersaxî ji bo malbatên wendayiyan û saxî û selametî ji bo birîndaran û nexweşan. Û bi rastî ez nizanim derbarê vê mijarê yanî me re çi dikare bêje ji bo ku piçekî bertilê xelkê bide, xelkê me li Bakurê Kurdistanê mixabin. Dewleta Tirk qusûriyê wê, şaştiyê wê, kêmaniyê wê pir in. Dema bûyerên bi vî rengî li aliyê bajarê Tirka diqewime, li wir jî kêmasî heye lê ne bi ecêba ku li herêma Kurdistanê çêdibe. Bi rastî liv û tevgera dewletê ne li gorî dihat xwestin. Ev berçav bû. Lê mixabin ka em binerin parlamenterê me miletwekîliyê me yê ku gelê herêmê dengê xwe dan wan. Ew çi kirin? Belediyê Dew Partî, Çeqilmaz Partî, Dem Partî ew çi kirin derbarê vê mijara hanê? Normal tiştên wilo biqewimin berî her kesî berî her kesî parlamenter ê herêmê berê xwe didin cihê bûyerê. Eger lehî be, eger erdhej be, eger yanî bûyerên bi vî rengî xemgîn ji bo şopandina rewşê, ji bo çareserkirina problemê berî her kesî parlamenterên herêmê berê xwe didin cihê bûyerê ji bo ku nêzî êş û janê xelkê bin, nêzî kêşe û problemê xelkê bin ki çawa dikarin çareserî ji vê mesela hanê bînin. Tevgera Xapoçî tev yanî çareseriyê wê demokratîk ji bo gelek tişta heye. Lê ji bo vê mijara hanê min nedît. Yanî gelek vîdeoyên ku min dîtin, nûçeyên ku min dîtin Min nedîtin ku parlamenterên Mêrdînê û ê Diyarbekirê û ê deverên din jî yanî gerek ê Dêrsimê, ê Wanê, ê Batmanê, ê herêmê yanî bi terkîz berê xwe bide vê mijara hanê û li ser wê raweste û di cihê bûyerê de peyda bin. Dew Partî, Dem Partî daxuyaniyekî daxist û wilo hinek gazin ji dewletê kir, gazin ji xwe nekir. Min yanî ez nizanim çi qeyse ambulansên ku ji Wanê hatin, ji Batmanê hatin, ji bilî ambulansên ê li Diyarbekir û li Mêrdînê ku her du belediyê wê di destê Dew Partî de ye. Ez ê navê bikim dew yanî ji ber ku wekî çeqilmast wekî dew e. Heya çi derece evê ku belediyên ku di destê HDP'ê de ne zû mudaxele vê mesela hanê kirin, avê şandin, kesên ku yanî xelkê xelas bikin yan jî kesên ku karibin agir vemirînin û dorpêç bikin. Baş e em gazin ji dewletê dikin niha li herêmê win dewlet. Însiyatîfa HDP yan jî DEM Partî heya çi derece berî dewlet mudaxele bike gerek ew nêzîkî meseleyê bana û çareser bikirana, agir dorpêç bikirana ji bo ku gelê me ê herêmî bêje hevalê me qenc û xweş kirin, bi rastî cihê baweriyê bûn, bi rastî bi qasî wê berpirsyariya hanê bûn ku me dengê xwe da wan, dilê me hênik kirin erê bûyer mezin e lê alîkarî û lezgînî û însiyatîfa xurt û bilez a HDP a dem Partî hişt ku piçekî ev xemgîniya bûyerê piçekî sivik bibe. Min tiştekî wilo nedît. Ev îmtîhanekî din bû ji bo PKK û ji bo çareseriyê wê û demokratîk û paradîgma û ev çîrok û ev derewê hanê. Îmtîhanekî mezin bû ji wan re ku ev gelê me yê ku deng da HDP û DEM Partî û Apoçiyan di van hilbijartinên dawî de ê herêmî di bûyerekî bi vî rengî ne belediya Diyarbekirê ne belediya Mêrdînê ne belediye hemû belediyên Bakurê Kurdistanê ne li gorî asta bûyerê bûn ne li gorî berpirsyariyê bûn. Gelo wê halde xwe rexne bike yan na ez bawer nakim. Ji ber ku ne ji urf û adetê PKK'yî xwe rexne bike û li xwe vegere bêje ez vê mesela hanê de şaş bûm. Niha Herêma Kurdistanê û Tirkiye bi giştî yanî li ser deverê yanî di wê devera hanê de yê ku erdhej pir lê çêdibin. Heya çi derece Xwedê neke ku bûyerekî ji wê şewata hanê mestir biqewime heya çi derece wê HADEP û DEM Partî karibe zû vê bûyera hanê dorpêç bike û çareseriya jêr bibîne. Yani DEM Partî wê vî agirê hanê yanî bi çi bi daxuyaniya wê bi dew bi avê wê bi çi yanî vemirîne têk çû. Yanî çareseriya wan berpirsyariya ku gel dabû wan ne li gorî vê berpirsyariya anîbûn dibê gelê me jî îdî piçekî li xwe vegere. Ew jî dizanibe dengê xwe dê dikî. Îdî bes meselê atifî dev jê berde. Hevalê me ne û nizanim çi û Erdogan pîs e û AKP pîs e û ne baş e. Evana hema Kurd in. Ê Kurd bin wê ji hevalê xwe re bêjin. Yanî hemû tişt gerek seferber bana. Hemû tişt. Yanî çawa niha ji min re li gorî agahiyê gihîştin me nobeta digirin ji bo belediyê. Li ber belediya nobeta digirin qaşo eger dewleta Tirk were dîsa qeyûma deyne wê li hemberî dewletê bisekinin. Xwelî li serê we bi yanî yanî hûn kî dixapînin? Dewlet were di erebê eskerî tenê dikare we hemû ka bide hevdu. Baş e ev nobetên ku hûn digirin li ber belediya û li ber saziya û nizanim çi we karîba ev Gelê hanê bişandana deverên bûyerê û bibana alîkar û zû zû vî agirê hanê vemradana we nekir. Lê eger ji bo meqam û kursiya be, ji bo belediya be, hûn dikarin ji min re nobeta bigirin û nizam nobetên bi derewa yanî. Mixabin ev bûyer bi qasî ku xemgîn bû, bi êş bû, bi zerer û ziyan bû, dîsa HADEP û PKK û Dew Partî û Dem Partî tazî kir ku ne vana ne ê ku karibin gel biparêzin. Erdê gel, milkê gel, ne li Rojava jî ne li Bakurê Kurdistanê. Ev îmtîhana hanê, ev ezmûneya hanê careke din, du carê din, deh carê din PKK û hevalên PKK têk diçin, lê gelê me jî li gorî hestê xwe diçe, li gorî atifî dizane, dizane dew partî xerabe yî, dizane PKK xerabe yî. Lê ketî wê qonaxa hanê ku eger dengê xwe nede dem partî wî ew ê wî bikin xayin. Baş e yanî bi vî mantiqê hanê bi vî hestê kurdewarî ê atifî kî vî hestê hanê istismar dike ji xwe re berjewendî perestên ê ku di nava HDP'ê berjewendî perestên ku di nava dem Partî ji xwe PKK bi tevayî. Hestên gel, wijdanê gel ji li gorî xwe û ji bo xwe ji bo berjewendiyê xwe mixabin heta roja îro istismar bike. Divê gelê me jî piçekî ders bigire ji vê mesela hanê. Îdî ew jî li xwe vegere carekî din dengê xwe nede kesên ku li ser meqam û kursiyê xwe ditirsin û li ser milkê gel, jiyana gel, keda gel natirsin. Ê ku bixwaze piçekî wilo bêhna xwe fire bike û ji xwe re bikene bere li tiştên komîdî ê ku di medya PKK'ê de biçekî bişopîne û temaşe bike. Wekî ku we di nûçeyê dît li Berlînê li Berlînê Apoçî konferansekî li dar xistine wê çawa şerê Bîr û boçûnên faşîst ê rastgir li Almanya û li Ferensa li hemberî wan bitikoşin û şer bikin û xebatê bikin û alavê wan li hemberî bîr û boçûnên faşîst ê rastgir li Ewropa fikrê Ocalan e. Ev fikrê Ocalan çima li Tirkiyê li hemberî faşîzmê şer nake. Yanî ez fêm nakim çima dengê CHP kêm nake, çima dengê MHP kêm nake, çima yanî ne tenê wilo dengê CHP diçe lê zêde dike. Diçe tevlî dengdana CHP'ê dibe, dengê xwe dide CHP'ê. Ê ku dengê xwe bide CHP'ê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wê çawa karibe xwedî helwestekî baş li hemberî bîr û boçûnê rastgir li li Ewropa raweste û bisekine û li ber xwe bide. Yanî tiştekî wilo îşê qeşmera îşê wilo merekenê xwe ne tenê merekenê xwe pê bîne. Yanî ancak dîn dikarin wilo biaxivin. Wê fikrê Apo li hemberî qaşo fikrê Apo keleha feteh kiriye. Yanî li hemberî faşîzmê li li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê rawestiyayê bi terzê xwe yê demokratîk, bi qebûlkirina xwe ya rexneya, bi çareseriyên xwe yê demokratîk ê serkeftî êdî bûyî modêl wê li Ewropa jî pêk bê. Ya tehemula PKK ji rexna re tune. Tune tune. Tehemula Cemîl Bayik û PKK'ê ji rexna re tune û çi rexneyên li hemberî wan were kirin ev ya li dijî me disekin, ev ya dijminê me ye, ev ya xayîn û ev ya nizam çi ka em çareseriyek demokratîk ji wan re peyda bikin. Çareseriyên demokratîk ê Cemîl Bayik di demên pêş de ez ê eşkere bikim û ez ê berfirehî behsa wan bikim ji bo ku baş nas bike ku xelk nerazayîn yanî dizanin ew û rêxistina wî û tevgera wî ya li Ewropa û li li hemû deverên dinyayê ya xelk nas dikin bê bê çi difikirin û çi qerara distînin û çi plana datînin li hemberî kesên ku rexne li PKK'ê dikin. Ew ê bîr û boçûnê Apo û Cemîl Bayik ji min re problemên dinyayê û kêşeyên dinyayê çareser bikin. PKK ya ku tehemula wê ji nextê ji rexneyê re tune, ji bîr û boçûnê cuda re tune wê here ji min re li hemberî. Yanî eger faşîzmekî ji xwe ew e. Yanî ne eger, bê eger. Faşîzma ku di nava Kurda de PKK çandî, dijatiya ronakbîrî, dijatiya rexne, dijatiya pirsan, kesek di nava PKK de pirs neke, kesek di nava PKK de rexne li Apo, li Cemîl Bayik, Duran Kalkan neke, kesek rexne li dîroka PKK neke û ji mir behsa demokrasiyê jî dikin û xwe dikin mînak û nimûneyên demokrasî û ew ê fikrê Apo wê li hemberî faşîzmê li Almanya û li Fransa wê rê li ber bigire û çawa bi fikrê Apo dikarin çareserî. Li hemberî rêxistin û bîr û boçûn û tevgerên rastgir li Ewropayê bigirin. Deja deja werin nekene. Deja werin nekenin û ana wê Medenî Ferho derkeve yekî wekî Medenî Ferho. Medenî Ferho pir in. Kopyeyê Medenî Ferho pir in. Wê bêjin erê fikrê başqan û fikrê onderlik û nizanim çi û em ê em ê bikin esas û em ê li hemberî faşîzmê li Ewropa bisekinin. Her birê me her her tehta ku te li ser rît baranê lê kir û şişt û çû. Ev derewê han, ev xapandinê han di salên heşteyî di salên notî dî em pê hatin xapandin lê di 2024 pênc qurişî nakin. Qerasê zilama eskerê berê ê dewleta Tirk û îtîrafçiyê berê Sebrî Ok, birêz Sebrî Ok, berpirsê îstixbaratê PKK ê niha, wekî min gotî ku eskeriya dewleta Tirkî kir, dema ku li eskeriyê bû PKK Wî endamê Komîta Navendî hilbijart. Berê min li ser wî min behs kiriye ku di 85 de hat girtin û bû îtîrafçî piştre dîsa li PKK vegeriye. Niha berpirsê îstixbaratê PKK ye û berpirsiyarekî payebilindî PKK yî. Çi dibêje birêz Sebrî Ok? Dibêje gerek tiştê herî pêş di ecindeya Gelê Kurd gerek azadiya Serok Apo, Serokê gelê Kurd. Ew ji xwe wilo dibêje. Çi jî dibêje yanî azadiya gelê Kurd 100% girêdayî azadiya fîzîkî a Serok Apo ye. Yanî demekî eger eger bi vî mentiqê hanê bi vî mentiqê xwaro maro telo melo demekî dema Apo li Şamê bû ya da heta ku dema Apo li Romayê bû ya li Etîna bû li Kenya bû gelê Kurd azad bû. Ji ber ku wê çaxê fîzîkiya Serok Apo negirtî û ne di hepsê de bû. Apo fîzîkî azad bû, gelê Kurd azad bû wê çaxê. Li gorî nirxandina vî biraderê hanê 100% wilo bi wilo bi wekî navê wî çi ye Ehmeq Keremus Qeremus digot mutleq mutleq 100% Ev jî bi vî bi vî bi vî şiklê mutlaq diaxive, 100% diaxive ku azadiya gelê Kurd bi bi girtina bi ser bi azadiya fîzîkî ya Serok Apo girêdayî. Na birê min a. Çikî wilo tune yanî. Gelê Kurd win wek rêxistin wek PKK bi vê mesela hanê girêdin lê rastî newlo ye. Û ev gotin jî nema êdî gel pê tê xapandin. Ana ev Sebrî Ok ne tenê ji dûr di were bakurê dîsa vegere bakurê Kurdistanê û ji gelê Kurd re bêje ka rabin ser piya û derkevin meşa û derkevin nizanim xwe pêşandana kes nema guh dide we. Kes nema guh dide PKK bi van axaftinê hanê çend kesên berjewendîperest yan jî çend kesên wilo besît karibin belkî werin xapandin bi van daxuyanî hanê lê kes nema guh dide van çîrokê hanê. Ez ê ji birêz Sebrî Ok ez ê bihêlim welatparêzekî ji Qamişlo jê ew bersiva wî bide bêje rojeva gelê Kurd çi ye? Ji bo ku nas bike divê germa havînê de li Rojavayê Kurdistanê halê gelê Kurd di bin desthilatdariya Sebrî Ok de çi ye? Gelê Kurd bi çi difikire? Gelo bi Serok Apo difikire ya bi jiyana xwe ya teng û dijwar û zehmet di bin desthilatdariya PKK difikire? Birêz Sebrî Ok, ka temaşe bik û guhdar bik û piçekî mejiyê xwe ji van meseleyê hanê re vek. Piçekî li kesên din guhdar bik, tenê li xwe guhdar nek. Tawar miletê Hilêliyê fetisî ji avê, ji gazê, ji kehrebê, ji tişt tiştî wan tune ye. Em fetisîn yanî milet hatî fetisandin bi yek derbê re. Dil bi xwîn bine ez şivanê ew ên qelaç bûm wextê te hat muqabele mer kir. Ez yek ji wan şexsa me. Û em miletaya fetisî mir mir navê wê lê Rojava Rodirava mirînê. Ro derdikeve heya ew rojî diqedê çavê me û bavê me derdikeve em difetisin em helikîne. Yanî ji wê bê wê çi me bê qey? Wê çi kirinê wê hatinê ne ji bo milet hatinê hatinê dergê me girtin û dest me berdanê. Çi ya çi me qey wê çi re bibûyê ji wê bê çi me bê qey? Merak. Kî min gurê berim bi gurê. Xwedê em bêxat kirin. Xwedê em bêmazot kirin. Xwedê em bêkehrebe kirin. Sala sala saleke merweha kondîş li me heram in. Xwedê kî min dikuje berim bikuje ez natirsim. Te dît bê ecindeya gelê Kurd tiştê sereke çi ye? Tiştê derfetên jiyanê. Derfetên jiyanê ku piçekî elektrîk hebe, piçekî av hebe, piçekî divê divê kelkela germa havînê de rewşa ku gelê me tê de xizanî, perîşanî, ew perên petrolê ku Tu rêxistina xwe hûn didizin, perê gaza Rojavayê Kurdistanê, genimê Kurdistanê, hemû derfetên jiyanê win nahêlin ji vî ji vî gelê reben re peyda bibe. Yanî dema gel li rêxistina we dinere, li desthilatdariya we dinere dibêje hezar rehme li desthilatdariya 17 Esed û Beşar Esed. Yanî rehme xweziya xwe bo rojê berê tîne. Hevalê wê yê berê rejîma Sûrî ku wê çaxê hema bi kêmanî yanî elektrîk qut nedibû. Ya elektrîk çima qut dibe? Ev gaz û petrola ku ji Rojavayê Kurdistanê dertê ev çima nekare nikare yanî ceyran û elektrîkê ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê peyda bike. Ev çi ye? Qet vê pirsa hanê ji xwe nake yanî. Ya ji vî ji vî welatparêzê han ji vî kurdê hanê ku li Qamişlo ku wilo bi ji hêrsa diaxive piçekî jê şerm bikin. Piçekî jê fedî bikin ya. We we gelê me xistî vê halê hanê û tu ji mir dibêje gelê kurd 100% gerek bi serok azadiya fîzîkî a serok Apo bifikir. Tu nema bi azadiya fîzîkî ya Apo difikir. Tu ji xwe rehet li cihê xwe wekî qirala, wekî împeratorya, wekî xelîfeya tu Cemîl Bayikê te. Jiyana we û derfetê jiyanê hemû ji we re peyda peyda dibe. Tu problemê we kêşeyê we tune. Win vî gelê hanê çi dibînin ya û vî gelê hanê çi hesêb dikin? Ev kînekî wey li hemberî gelê Rojavayê Kurdistanê heye. Ev ev hûn heyfa xwe jê hiltînin. Ew çi dixwazin ji vî gelê yanî? Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê jî. Û ew birê xwe berdayê Başûr jî hûn ê tiştê li ser kevirê çend kevirê ku hatine li ser hevdû li Başûrê Kurdistanê hûn ê wê jî têk bibin hûn ê wê jî xirab bikin. Baş ez ê ji te tiştekî din bêjim. Rojava gelê Kurd gelo serokê te yê newewî ye 100% ya tiştê din e. Temaşe bik. Ev mînakek in ji cînayetên ku hevalê te kirine. Ev zarokê gelê Kurd in, zarokên biçûk in biçûk. 14, 15, 13 salî, 16 salî hûn wan direvînin, hûn wan dikin çekdar, hûn wan dikin şervan û tevlî rêxistina xwe dikin. Ev cînayetên şer in. Ev cînayetên li dijî. Însaniyetê ne dema ku tu zarokên biçûk birevîne û tu wan bike çekdar û têxi nava şera. Gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Gelê Kurd li ser zarokê xwe ditirse. Ez nas dikim bi yanî malbatên Kurda heta malbatên girêdayî we zarokê xwe direvînin Ewropa ji ber we. Ji bo ku hûn wan nerevînin, wan nekin çekdar nexin nava hêzên xwe. A gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Tiştên sereke li cem gelê Kurd ev e. Derfetên jiyanê parastina zaroka. Ku di her du jî di bin metirsiyê we de ne. Di bin metirsiyê revandina we ji zarokê wan re û di bin metirsiyên ku hûn avê û elektrîkê û gazê û derfetên jiyanê li ser wan qut bikin. A gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Gelê Kurd ne bi serokê te mijûl dibe. Serokê te fînansekirina wî, xwarina wî û textorî hemû ji dewletê ye. Partiya te dew partî ez vegeriyam, ez vegeriyam hin tiştên erşîfê min dît di sala 2022 de HDP'ya te 77 milyon û 65 hezar TL perê Tirkiyê ji dewletê wergirtiye. Ev HDP. HDP'ya te. Hûn ê lînk li binê wê jî bibînî, li binê vê vîdeo hanê bibînî. Eger te xwestine û tu nas dike, tu baş nas dike vê mesela hanê. Bê partiya te çi xweyse pere ji dewleta Tirk distîne. Parlamenterê te çi xweyse maaş distîne. Perwîn Buldana te bi kêmanî bi kêmanî 110,000 TL'yê Tirka. Lêreyê Tirk distîne. Parlamenterê îja parlamenter evê ê ê ê xaneşîn ê teqaûd bîye. Ew jî pere distîne. Ev Sezayî Temelî bi xêra we maaşê xwe distîne û teqaûd jî bibijê wê dîsa bistîne. Ev kî pere kî pere ji dewletê distîne? Hûn xelkê tawanbar dikin hûn dibêjin Hoşeng para ji dewletê distîne. Hoşeng hevalê mîtê ye. Serokê te di bin parastina dewletê de ye û nan û ava wî ji kîsê dewletê ye. Partiya te ya fermî HADEP û DEW Partî û Çeqilmaz Partî, HADEP Partî evana hemû di perê xwe ji dewletê distînin. Fînansekirina xwe ji dewletê distînin. Parlamenterê te perê xwe û maaşê xwe ji dewletê distînin. Şaredarê te maaşê xwe ji dewletê distînin. Hûn hemû perê xwe ji dewletê distînin. Eger eger mere pere bike pîvan ji bo xiyanetê û ji bo ajantiyê kî xayîne kî ajanê dewleta Tirk kî pere ji dewleta Tirk distîne. Berî her kesî hûn in. Ê hûn pere ji dewleta Tirk jî distînin û hûn hûn kesên ku we rexne jî dike hûn wî xayîn dihesîbin. A birêz Sebrî Okte nas kir gelê Kurd bi çi mijûl e? Te baş fêm kir bi mişter bi vîdeo û bi hinek înformasyon belkî piçekî wilo tu li xwe vegere belkî eger zerrekî wijdan hebe tu piçekî wilo hişyar be. Tu Cemîl Bayik lîsteya hazir dikin ka hûn ê kî tasfiye bikin ka kî dijminê rêxistinê örgütê dijminê me ne em ê herin wan çareserîk demokratîk ji wan re bibînin. Xelk nerazayîne. Ez ê berfirehî behsa wekî min gotiye jê berfirehî di demê pêş de vê çîroka hanê eşkere bikim ji bo ku hûn nas bikin hûn çawa li Ewropa û li ji Qendîlê heya Ewropa ji Tirkiyê heya Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dizanin liv û tevgera bikin. Qaşo hûn bi dizî hereketê dikin. Em me ji hev fêm kir. Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan. Dema grûbê Hecaca li Hecê bûn li Siûdiyê Erebistan bûn li ser sosyal medya vîdeokî bela bû. Jinekî Kurd rahiştiye oparlo û bijî Serok Apo jin jiyan azadî û. Şehîd namirin li kur li hecê. Ev xelk diçin hecê siyasetê danîn alîkî lê apoçî qaşoyê biçin reklama ji fikrê serokatiyê û ji PKK'ê re û ji Cemîl Bayik û ji Sebrî Ok re bikin di hecê li wê derê di wê qonaxa hanê de. Xwediyê ev kîjan ker e kîjan ker vê şêwra hanê li we kiriye. Yanî li Ewropa diçin û tên û hûn dikin xemnak li Siûdiyê jî bikin. Li Siûdiyê jî û têkiliyê we û Siûdiyê heye. Siûdî pere dida Qesedê. Îmarat pere dida Qesede. Ev ev têkilî ev kontaktê han heye. Bes hûn çima diçin têkiliyê xwe bi Siûdiyê re xira dikin. Hey xwelî li serê we be. Hûn diçin yanî çîrokekî bifîrin ka we çi kir? Wekî wek fikrê Serok Apo, Serok Xapo we li wê derê di nava Ereba dibelav kir. Ya faşizmê faşistê Tirk wilo nakin. Naçin Sirûda û dirûşmeya ji bo Mustafa Kemal Atatürk ya ji bo Erdogan re nabêjin wê derê ne ne cihê ku tu siyasetê lê bike. Di dema hecê de ye. Ev yani heqaret û îhaneyê yani bi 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 ola İslamê bi cihekî pîrozî İslamê ku tu siyasetê dibivê de. Ev kesên ku İslama demokratîk ê derdora we ku ji wer niha li def û zirnê dixin şêx û melê ku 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 ji wer xweş dikin ka bere bêjin çi aqil, çi mentiq, çi exlaq divê helwesta hanê dê. Ne sûcê wê rebena hanê, ne sûcê wê jina ku raiştî o parlo. Sûcê ê ku jêr gotiye û ja vîdeo jî kişandine û belakirine wekî kera. Nizanin ku ew ê ev ev çîroka hanê çi derî li wan veke. Li gorî agahiyê min bihîstî ku dewlet a Siûdî li hemberî vê grûpa hanê helwest li darxisî ka wan girtine, wan xistin lêpirsînê rast nerast eger rast bijî baş kir eger ne rast bijî gerek bike. Ev dever, ev cih ne cihê reklam û propaganda hizbîtî, partîtî û siyasetê ye. Şerm yanî we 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 îdî we îdî yanî ez nizam ez çi bêjim. Hûn bêjin. Hûn bersivekî bidin van van çîrokê hanê van helwest û kiryarê hanê. Ji xwe li vê xanima hanê adil binerin. Bê PKK çi anî serê xelkê? Çiqas yanî em bêjin em nikarin rastiyê serok derxînin holê gib çi pênûsê xwe bê. Dema ku hemû dar bibin pênûs, hemû pelên daran jî bilin bibin lênûs û hemû jî derya bibin avanûs yanî ku em binivîsin rastiya seroketî em nikarin derxînin holê. Kenê merûbê tê bi rastiyê guneh in. Yan vana nexweşxaneya psîkolojî ji wan lazim e ku hemû biçin nexweşxaneya psîkolojî. Yan jî yani bi rastî tiştekî wilo bawer kirine ku Apo nizane çawa heqê Apo bide. Sebrî Ok dibêje pirsgirêkên dinyayê û pirsgirêkên Kurda fikrê serokatiyê çareser dibe. Ew jî ji mir dibêje dar hemû bibin pênûs û pelê dara bibin lênûs û ava dara bibin bibe avenûs û em bersiva Apo heqê Apo bidin em nikarin. Hey te xweliya Apo li serê xwe kirî. Apo çi kirî îşte çi kirî îşte Apo çi kiriye? Rojekî ji roja şer kiriye na. Rojekî ji roja ketiye rojiya birçibûnê na. Apo çi gotî ca me Tirk e û ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim. Apo dema li Şamê bû pesnê 1700 û rejîma Be'es dida. Apo çû Tirkiye pesnê Kemalîzmê û pesnê Kemal Atatürk û pesnê dewleta Tirkî dide û dixwaze ji dewleta Tirk re xizmetê bike. Ev Apo çi kirî tu nizani pesnê wî bide. Yani 99 navê Xwedê hene di Qur'anê hatine naskirin. 99 sed navê wenda sed zêdeyî wî ev çi tu nikari pesnê tu bersiva Apo bide û tu heqê Apo lê vegire. Çi heqê Apo lê? Çi mineta Apo li ser te heyî? Tu çima wilo Apo minetdarê te yî? Apo minetdarê gelê Kurd e û dilpakiya gelê Kurd Apo kir Fer'ûn û Nemrûd û. Sultan û xelîfe li ser serê Kurdan. Apo bi xêra rebenê wekî te ê mejiyê wan feqîr dijî. Bi xêra mejiyê xizan û rebenê wekî te û pesnê te tu nikare pesnê Apo bide. Ji ber ku Apo gerek mere pesnê wî nede, Apo gerek mere sibê nîro êvarê mere rexne li wî bike. Te zanîbana gi Apo çi anî serê keçê Kurda Gî te zanîbû belkî tu zanî jî. Te van axaftinê hanê ji min re dernediket û û em nikarin pesnê serokatiyê bidin. Xêrê ya dê serokatiya te çî tu nikar pesnê. Min serokatiya te xwendî, min kitêbê serokatiya te berî wergirtin, piştî wergirtin min xwendî û ez zanim serokatiya te çi mal e. Em nikarin ser pesnê serokatiyê bidin. Ya ev çi hal e? Ev çi reben in? Ev çima xwe dixin vî halê hanê? Ev halê qeşmera, ev halê nezana, halê ku mere bi wan bikene. Ev çi ye? Ev PKK çi dide we? PKK çi ji we kirî? Eger tu ji Efrînê be rewşa Efrînê wa xuya ye. Eger tu ji Kobanê be wa Kobanê bûye kavil. Û tevlî wilo jî PKK Kobanê xerabî û li ser pişta Kobanê hîna PKK dijî. Perê ji Kobanê re tê PKK dest datîne serê. Perê ji Kobanê re ê Kobanê jî heta roja îro didize. Kobanê zarokê Kobanê direvîne. Kav çi kirî yenî em nikarin pesnê serokatiyê bidin. Serokatiya te sê çar gotina tê tê Kurd kirin û û û û û ravekirin û şirovekirin. Çi ye ev serokatiya te ya ku tu wilo tu wilo tu nikare pesnî wî bide. Ne ji ber ku serokê te yekî qeraseyî û gubgubeyî nayê fehmkirin. Ji ber ku mejiyê te xizan e. Serokatiya te mejiyê te wilo biçûk kiriye ku tu nikare rojkî ji roja rexne lê bike. Rexne rexne. Tu bêje ev serok şaş bû. Serokatiya te digot sala 2000 î mê Kurdistanê çêbikin. Di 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 rojnama wî ya serxwebûn. Digot sala 2000 î dewletekî ji me bixwazin em ê dewletekî Kurdistanekî serbixwe û azad. Sala 2000 î çû got ez dixwazim xizmetê dewleta Tirk bikim. Ne tenê wilo min berî wê jî min di xeleka derbasbûyî de di dadgehê de Serokatiya te xwestiye li gorî madeya 168 were dadgehkirin wekî serokê çeteyekî çekdar ne wek serokê tevgerekî siyasî xwedî doz, xwedî ejindeyekî siyasî. Ev serokê te yê ku tu tu nikare pesnî wî bide. De bimîne di vî halê hanê de. Mînakê wek te pir in. Yanî PKK û Apo Wilo keriyekî ji kola çêkirine ku ku ne serî û ne binî. Ne ji ber ku Apo haqwasa jîr û zana ye. Ji ber pir dewletên dagirker alîkarî dan Apo û ku vî gelê hanê yekcar xizan bikin. Bîr û boçûnê netewayî pûç bikin. Têk bibin. Bi rêya Apo û tevgera Apo, bi rêya Xapo û tevgera Xapoçî. Mixabin. Li vira em digihên dumahiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.